Ew bi komkirina giyayên biharê çûbûn lê giyanê xwe jî dana ser. Ev jî di encama bordimanên firokeyên cengî yên Tirkiya li gundên Şêladizê. Ev e zêdetirî ji sîh sala ye ku ev şer û aloziyên di navbera her du aliyên nakok û şerker yê li berpêya çît hewlatiyên Başûrê Kurdistanê ne û bi derece êk yên sinûrê parêzgeha Dihûkê û xelkê devera Berê Garê û Şêladizê û heta tûtgehiya devera Barzan. Boçî ev şer e û boçî qurbanî tinê xelkê sivîl bin. Ji Hêja Rizgar Ubeyd, Rêveberê Nahiya Şêladizê, dipirsim ji Dihokê digel me ye. Hêja Rizgar gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Mixabin evroke jî me nûçe dest pê kirin bi giyan ji destdana du hawlatiyên Şêladizê ku temenê wan nebûbû 40 sal di encama bordomanên firokeyên cengiyên Tirkiya. Carê dixwazim bizanim bêjim boçî ev şerê giraniya xwe daye wê navçeyê eger çi ne? Bi navê Xwedayê bexşinde û mêhreban, supas bo Kurdistan 24 û bo vê evê derfetê. Bi rastî sebaret pisyara te, mixabin ku evrûke ev şer û aloziyên li devera me têne rîdan di navbera du hêzên biyanî ke çekdarên PKK û hêzên leşkerê Tirkiya. Mixabinî ve qurbaniyên Serekî qurbaniyên evan şer û aloziyan xelkê sivîl û bêgunehê devera me ye. Bi rastî mixabinî ve eve ne cara êkî ye xelkê devera me nawçedariya Şêlazê. Em şên bêjin bi deverê bi şêweyekê giştî bêjim devera Dûskî devera Rêkanya û Dûskî Jûrya û Nêrwerya û devera Nihêlê û Berê Garê û devera Zêbarê jî ku ev rîdana ku ev rûke çêbûy Ev şer û aloziye bêjim qurbaniyên serekî hawlatiyên sivîlên evê deverê ne, mixabinî ve. Belê. Xelkê wê navçeyê hûn jî dizanin êdî demsala buharê ye, dê çin bo komkirina gil û giya. Aya navçeyên zêdetir metirsî li ser li Nahya Şêladizê hatine diyarkirin yan jî êdî metirsî li ser hemî ciha ye? Bi rastî wekî tu te gotî eve em ê beref werzê buharê çîn xelkekê xelkê me yê vê deverê bo mebestên cuda cuda hem bo komvekirina gic û giyayê buharê her dîsan bo sexbêrkirina rez û bax û bostanên xwe seredanên evan deverên cuda cuda dikin. Lê mixabin min divêt evro ke ez raşkawane behsê nehametî û nexweşiyên xelkê evê deverê bikem eve. Pêtivî bû, pêdivî bû ku ev xelkê me yê sivîl nebite qurban, pêtivî bû pkk meydana şerê xwe veguhazbû, veguhazbû Tirkiya. Bi rastî eger em hindek tişta wîjdana xwe aram keyn, Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî şêweyekê xizmetguzariya tînî te deverêt me. Lê mixabin em şên bêjîn ev şer û aloziye û bi taybet jî Pkk bûye astengek, hem Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî pêdivî neşê destê avedaniyê bigehîn te got newarên xwe. Bo nimûne eger ez amajê bi xaleka giring bidem, sercemê 92 gunda li sinûrê navçedariya Şêlazê tenha heft gund avedan in. Ramana wê ew nîne ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmetguzariyan pêşkêş naketin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û taybet kabîna nehê ya endazyarê avedanî û çaksaziyê Rêzdar Mesrûr Barzanî şûlekê êkcar mezin di hemî sekterên jiyanê de bêjim xizmetguzarî yê tatîne kirin. Lê boçî evroket sercemê 92 gunda bi tenê heft gund li evê nawçedariyê avedan in. Serdemê serekî yê evê çendê ev şer û aloziyên PKK û hêzên leşkerê Tirkiya ne. Eger ne Hikûmeta Herêma Kurdistanê şên bêjim şan bi şanê pêşmergehê qehremanê Kurdistanê ka çawa evroke pêşmergehê qehreman sinûrên evî welateyê diparêzît û şeref û kerameta takê Kurd parêzîtin, Hosa Hikûmeta Herêma Kurdistanê destê avedaniyê û xizmetguzariya yê yê dirêj kirîbû hemî deverê. Lê mixabin evroke bêjim pkk bûye hokarekî serekî ku evroke piraniya gundêt me çûlkirî ne, xelkê me neşêt destê bêjim destê wan bigehîte gundewanên xwe û berdewamê jîn û jiyara xwe bidene ve. Mixabin Hêjaya Rizgar. mixabin yanî em em naxê Hêjaya Rizgar gundê Dêwikê dikevîte kîrê? Aya dema ku bordumana Tirkiye hatiye kirin Şehîd Araz û Şehîd Seîd şehîd bûn. Aya gelek ji gundî dûr bûn, li wan navçeyan hîç liv û tevgerek, cimûcoleke bêjin gerîlayên PKK li wan navçeyan heye? Bi rastî min divêt ez piraşkawane hemî tiştek min ê gotî ez Rizgar Ubeyd ez evroke ne rêveberim ez xulam û xizmetkarê xelkê evê deverê me. Ev ev gund e bêjim ev ev hawlatiyên sivîl evê li qesta vê deverê kirî bo her mebestekê çi bin. Çunkî min gote te evroke ev werze werzê komkirina gij û giyayê biharê ye. Xelkê evê deverê hemî hemî cihên lê hatîne qedexe kirin. Xelkê me tenha bo henasekêşanekê jî neşêt azadane qesta deverên xwe bikete ve. Ev devere deverêt me ne vêt evroke em azadane çi bûyn me me sera gundewarên xwe dabûne me kar û karên û kesabetêt xwe kiribane li wê deverê lê mixabin bo her sedemekê çi bin ev ev hawlatî ye. Ev ev gundê Dêwkê şên bêj me te yani ev cihê ku topbaran lê hatiye kirin ez şên bêj me te 3 kîlometre heta 4 kîlometre li senterê nahiya Şêlazê dûr e. Ne tişt ne cihekê gelekê dîr e. Bi rastî ev ev gundê Dêwkê dikevîte ser sinûrê navçedariya Şêlazê gundekê avedan e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê şare bi wan her hev gundê zêbariya gehandiye. Bêjim sekterê perwerdê, saxlemiyê, rêge û ban her tiştek Hikûmeta Herêma Kurdistanê projeyên xizmetguzariyê digehandîne evan gunda. Ev rûke lewane bû ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê pitir destê avedankirinê gehan ba van gunda lê mixabin. Ev rûke her demê her cihê ku çekdarên PKK tewacuda we lê hebît ev rûke yê bûyne hokarek ku ku bûyne bûyne egerek ku ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî neşêt wekî pêtivî xizmeta hawlatiyên xwe xwe bikete ve. Baş e li dimahiyê wêneyên em dibînin bi taybetî kurê yek ji şehîdan êdî hemû torên civakî bi taybetî ev rûke dagîr kirin. Dilê mirovî diêşît gava mirovî kurê heye biçîk dibînîtin li ser qebrê babê xwe dikete hewar û li xwe didet û nizanîtin berê xwe kî ve bidetin. Ev e nimûna bi sedan kesên diye ku li Başûrê Kurdistanê bêguneh in, sivîl in dibine qurbaniya vî şerê hene. Hûn dixwazin çi bêjin? Helbet heger ez bo te baştir ron keme ve daxwazî hemû daxwaziya evî zarokî ew bû ku bi tenê babê xwe hembêz biket. Maçekê li eniya babê xwe bidet lê mixabin. Lê mixabin eve jî eve jî nehate dî. Bes min divêt ez behsê muanatê di xelkê evê deverê bikem êş û azarê di xelkê navçedariya Şêlazê bo te bikem eve. Eve ne cara êkê ye ku ez bêjime te eve ne tiştekê xerîb e li def me. Eve eve salane û rît de te ve. Yani ez bêjime te teqrîben mawê van çend salên derbasbûyî eve bûne 45 hawlatiyên sivîlên bêguneh bine armanca firokên Tirkiye û şerê PKK bi rastî. Yani xelkê me yê sivîl û yê bêguneh bêjime te ya welê hatî êdî bû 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 peydakirina pariyê jiyanê jî neşên qesta yani çend çend kîlometreka ji gundê xwe derkevin bo bo komkirina gij û giyayê biharê bo peydakirina pariyê jiyanê bo zarowê xwe. Rastî ez hêvî dikem tu derfetekê pitir biye min. Xelkê evê deverê heger em bihên şêwekê giştî hem rêkaniya hem dûskîjûriya hem nêrweriya devera nihêlê devera berê garê û zêbarê jî xelkê evê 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 deverê xelkekê şoreşgêr e xelkekê kurdperwer e yani eger em bihên behsê qonaxên cuda cuda yên bizava rizgarîxwaz ya gelê kurd bikeyne ve evî xelkê qurbaniyên êkcar mezin dayne ku ev rûke berhemê wê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê bûye. Lê mixabin em hêvî dikeyn û gelek cara jî min weke xizmetkarekî vî xelkî min min bi şêwên cuda û cuda yanî êş û azarê evê xelkê yê digehandî. Hêvî dikeyn pitir xwe xelkê reş û rîtê evê deverê bikene xwedan. Bo nimûne eger ev rûke gundê me avedan bûne da bite bar sivîkek ser hikûmeta Herêma Kurdistanê jî. Bi rastî em wîjdana xwe aram keyn hikûmeta Herêma Kurdistanê ya kirî Lê kes neşêt evî xelkê hemiyê bi da bimezirînîtin. Rast e rêjeka zora xelkê me pêşmergehên qehreman e evrûke sinûrên Herêma Kurdistanê diparêzin. Fermanberên hikûmetê ne. Lê rêjeka zora genc û lawên vê deverê derçûyên zanko û peymangehan e. Bêjim bêjim însanên xwedan behre ne, însanên xwedan şiyan in. Yanî bêjime te hêzeka êkcar ya karîger a genc û lawên vê deverê. Eger evroke ev gundewarê me azad bane, evroke hêzên PKK lê nebane, nebiba meydana şerê PKK û Tirkiya, evroke xelkê me da bi destê xwe jiyara xwe peyda kite ve. Da bite barsiviyek barsivikiyek bo hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dî. Û ez tiştekê dijî min divêt ez amajê bi xalekê bidem. Ev rûdane nabine hokarek ku xelkê me qesta gundewarên xwe nekite ve. Eger ev xelke bizanît rojane dê ev qurbaniye hebin jî rast e yanî gundewarêt me ne. Pêdivî bo evroke pkk. Pêdivî pêdivî bo evroke pkk bibo çeperek bo parastina sinorên Herêma Kurdistanê ne ku bibo pirek ku evroke hêzên dagîrkerên Kurdistanê bihên bihaneyên cuda cuda qewarê Herêma Kurdistanê lawaz bikin. Lê xweşhalî ve xelkê evê deverê xelkekî xoragir e, xelkekî xoragir e, xelkekî nîştîmanperwer e, xelkê me dê deverên xwe parêzît, li jêr serkirdayetiya raber û lêvegerê gelê Kurd Rêzdar Mesûd Barzanî. Em mizgîniyê wê çendê jî deyne xelkê xwe. Ev mizgîniye pêşwext jî belk dema ku raber û lêvegerê Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî seredana parêzgeha Duhokê û bi taybet devera Amêdiyê kirî, ev mizgîniya daye xelkê me yê devera Nêrwerêkan û Doskîjûriya a nehiya Xwedayê mezin demên dahatî dê xelkê me bi gundewarên xwe şad bîteve. Lê Hêja Rizgar Obeyt, Rêveberê Nahiya Şêladizê li Duhokê. Gelek spas Ez daxwazê li xelkê xwe dikem bo vê qonaxê jî pitir pitir sebr û aramiyê bikêşin û hindî biçin xwe li wan menteqên şer dûr bikene ve bo Hêja Rizgar gelek spas peyama hewa gehişt parastî bin gelek spas bo hewa. Gelek sağ olun, spas.